Rêz û silav ji bo temaşevanên hêja ji vir ji Rojavayê Kurdistanê. Bernama Awazên Rojavayê Kurdistan xwe bernamak dîrokî hunerî ye. Her roja pêncşemê tê weşandin. Hêvîdar im ku em karibin xizmeta hunera Kurdistanê bikin. Wexta ez bim Rojava dê mekem dê ji perçak ji Kurdistanê ye. Dixwazim îro tiştekî bêjim, îro tiştekî taybet e ku bi rastî jî miletê Kurd yek in yan jî Kurdistan yek e. Bêbêjin nebêjin sînora deyn deyneynin. Îro ji hevalê me Qustiyan gelekî mandî bûn dibêjin be soranî. Hatine ji Hewlêr hatine, ji Rojhilatî Kurdistan hatine, ji Bakurê Kurdistan hatine. Da ku dîroka hunera Rojavayê Kurdistanê bi şêweyekî paqij û baş him bibihîzin û him jî pêşkêş bikin. Destê wan sax û spasiya wan dikin. Ji xwe programê me em carê behsa hunera Rojavayê Kurdistanê dikin heger xwediyê strana jî amade be pir baş dibe. Ez îro behsa malbatekê bikim. Ji xwe li Rojava dest pê kirin yan jî dest bi afirandina hunera Rojavayê Kurdistanê kirin. Malbateke çilo hinek dibêjin yek ji diya xwe dibe hunermend e eynê wilo ye. Eyn ev ev wesfê hanê li wan dibe. Ji wan dibêjin mala kinê, Muradê kinê, Hemedê kinê û gelek xortê wan hene. Ji xwe tev diçûn ber dilovaniya Xwedê ji wan yek tenê maye li cîhanê. Û Xwedê temenekî dirêj bidê jî navî Hemedê Kinê yê. Ew jî mêvanê me yê, niha li hundirê stûdyo me re yê. Bêjin mirovekî 80 salî kêm zêde li kêleka min e. Hêvîdar im ku em karibin tiştekî baş bo hunera Rojava pêşkêş bikin. Çimkî di vê programa hanê de ne tenê stran e, ne wensa stranê ye. Di vê programa hanê de bêtir behsa Rojên zehmet dibin ew rojê ku zimanê kurdî qedexe bû, xalê Mihemedê Kinê wan bi hunerek pir baş pêşkêş dikirin. Îcarê val kêleka min rûştî, xalo tu bi xêrê hatî ser sera û ser çava. Rehmet dê bavê te. Xwedê emrê dirêj bike, kerem ka. Wey tu sax bi Rebbî, tu keremdar bi. Xalo em dixwazin ji guhdaran bêjin bê Mihemedê Kinê kî yê? Tu kurê kê yê, tu li ku çêbûyê? Belê. Ez Kurê Silêman im. Belê. Û ez Tenûriyê çêbûm. Û. Tenûriyê li ku yî li Qamişlo yî? Ê? Tenûriyê li ku yî Tenûriyê? Tenûriyê Seriya Sermeştiyê ye. Şorik wê de ye. Di kîjan salê de çêbû tê bîra te dibêjin te salê sî. Welleh nayê bîra min sala hentûra bû. Sala hentûra. Erê welleh nayê bîra min min ez nizanim evê xwe deynim. Min rastî biştexilê. Erê erê welleh. Emrê te emrê te teqrîben çend salî ana ti? Niha? He. Wellehî emrê min niha. Dibê 80 salek heye. Ê? 80 salek heye. 73 sala. Aha, aha, aha. Me ji Luqman re got silavê me jêr hene, ji biraziyê te Luqman re got, got teqrîben sefqan sala sîhî 31 de çêbû. Emrê dirêj inşallah, Xwedê emrekî dirêj bi te de. Xwedê ji te razî be. Siheta te çawa inşallah siheta te heyana baş e. Siheta te baş e siheta te. Wellahî siheta min Yani saeta ya. Belê belê belê. Carna baş e, carna nexweş dikevim wilo yanî ha. Xalo hunermendê me ji xwe hunermend li nav Kurda di kar dikin feqîr a heya dirin gorê jî kar dikin. Ê te tu tiştekî dike ana ka tu çi dike ê te? Welleh min merzê me ye bêdê. Ez ê behsa wan ji te re bikim. Na min got tu çi karî dike ana tu tu karî dike? He? Tu tu karî dike ana ê te? Kîjan? Tu tu şixulî dike? Ev. Tu hîna dişixulî, tu di kar dikî? Na dişixulî nakim. Ji kemaçê kemanê pê ba. Ez hatim dû te, te got birayê min çûyî rehmetê, me te bi zorê anî. E? Te got birayê min çûyî rehmetê, ez ji bo wî nayêm, rehma Xwedê lê bera serê wî sax be. Erê, birayê min Îsa yê me mezin bû. E. Ew çû rehmetê Tenûriyê. Belê. Ew yê me em neşixulîna, em Sirahetê me strana mosîqeya. Mosîqeya. Hûn çend bira bûn? Tê bîra te hûn çend bira bûn? A a a. Ez yek Seîd du, Îsa sisê, Abdullah çar û Mûsa pênc. Mûsa bavê Luqman e ne rehma Xwedê lê. Bavê Luqman. Kemanjenekî pir baş min dî bi rifetê darî rehma Xwedê lê. Min dît bi rifet or lê dixist ewî bavê Luqman bi rifet darî lê dixist rehma Xwedê rifetê darî be. Rehma li yê te. He. We gişa li kemançê dixist. Erê hemû li kemançê dida. Muradê Kinê jî birê te yî ew jî çî we yî? Ew Quranê me ya bavê me û bavê yî birayê hev a. Birê hev in. Te got Seîd tu behsa rehmetiyê Seîd Yûsif dikir rehma Xwedê lê be? E? Seîd birayê te rehmetiyê Seîd Yûsif bû. Erê birayê min a. Ji te biçûktir e mestir e? He? Seîd Yûsif rehma Xwedê lê be ji te biçûktir e ya mestir e? Na îro biçûçiktir a sê sala. Berê ji xwe ji xwe te got nayêm te ji bo wî ez bawer dikim. Emrê min 75 bû. Belê. Yê wî 72 bû. Ev sê sala jê mezin bû. Belê belê belê. A. Rehma Xwedê lê. Namûsa me çem de yeka diya ma di axiran. Sê sala çar sala yek tanî. Vêca emrê Seîsû 72 bû, yê min 75 bû. Belê belê. A. Tu bi sê sala jê meztir bû. A. Belê. Rehma Xwedê lê bi bera serê we sax. Rehma li mêriyê te. Aha. Eh. Ê te tişkengî dil kemençê dix xalo? He? Tişkengî dilê dixê te? Walla emrê min keta bîsta da û min dest pê kiriya. Tişkê elimî? Ez ji Îsa elimî birayê min. Yê temûriyê ku emrê Xwedê kir. Ez ji wî elimî me. Vêca vê çaviyê Hecî Mûsa pêlewanê kemaşê bû wî jî em dielmandin. Erê erê erê. Digo halo bêje halo bêje halo bê halo bê. Rehma Xwedê lê bê. Erê. Ê te tu dinivîsînî jî û tu lehna jî çêdikî yan çawa ê te? Tu bi xwe dinivîsî tu şe'ra jî çêdikî tu strana çêdikî ê te? Kî? Tu. Ez çê nakim. Go min got ez ê çêkim. Ah. Niha dikare deh strana çê çêkim. Belê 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 belê. Niha tu navê xwe bidê min. Ez karim 20 strana çê çêkim. Çavê min e te. Yê wê ji wate hemû a. Belê belê belê. Em ê navê xwe jî deynim. Belê. Xwedê ev sin'et dayî we. Xwedê ev sin'et dayî we. Ez wilo me ha. Belê belê. Xalo strana tenî a herî naskirî A herî naskirî çavê te xwe malî ne. Ê. Tê wê ji me re bêje û me behsa wê bikin dû da. Ez ê bêjim. Kerem ke. Îca ji xwe li hunerê binerin îca. Çavê te xwe malî ne Birhêlê qeytanîna Qur'anê bi herdu dîna Xusûr qama wêlîna Sirê min bikevê sorin Nîvê wana sitîna Wek kesê bê xelatîna Nexweşim nalivîna Cem textora gidîkê Qur'anê dermanîna Xumça sîngêr bi veka Xêrhaya bihnê nîna Divê bi ser aniyê lê meşik didoxim nîna. Ay saet xweş. Midiyat û meşiya bi kabo qarîşiya. Midiyat û meşiya bi kabo qarîşiya. Bênaşî şalwam to bi ser bi dest fûriya. Keçim dilêm êşiya dil keşma keziya. Belê belê. Xamê we weke min a. Pişta xanî sosina. Xamê we weke min a. Pişta xanî sosina. Ramûsakî bide me. Çaga ebra mirina. Erê wala mirine. Ay saet xweş, saet xweş, saet xweş. Ev çend salê wê çêbûye ev stran? Ev çend salê wê çêbûye ev stran teqrîben? Xwedê çi fahe ya. Ha. Erê walla. Ev te çilo çêkir ev stran? Wallahî nem gote ta. Ez lawakê lê dida yeka wila dirava dirêj. Çavê û qeyê gabûn. Kes bo reqsê dihalet dike. û min kilaşê dixist ew direqisî. Erê erê erê. Ez çûm anîşka dawetê. Erê. Min got ji bo re fêm nekê. Erê. Û min avêta ser. Xalê min e tu çavê min e. Erê min avêta ser. Ev stran te got. Erê. Vêca ez hatim bakira bo kewera were çûm. Bi sêxkaya berîka xwe deh wereqa danan. Wê çaxê te kere bi kiya bû? Deh wereqeyekî gelek bûn. Qelenê nîv jinê bû. Erê. Got Mihemedê kinê, got got te jî neaniya. Erê. Min got na. Gola tê tekim. Got min. Gola tê tekim. Min gola min tu nabê. Erê ya min barê te giran e. Erê got ma tu çilo ma. Min got pîroz bê xweyê xwe re. Erê wallah. Ana ka vê rewş çi ye? Xalê Mihemed li gor yanî em bêjin stranê te çêkirine, te gelek stran çêkirine. Nîdal dikar bijî ji xwe wê kaxeta min jî li wê derê li gor ji min gotine a sê sêv sê sêv ji Helebê hatin ya sê şehn ji Helebê hatin ya sêv ji Helebê hatin. Ev çîroka sêvê ji Helebê hatin çi nivana? Ji Libnanê hatin? Ew eleme digotin min rabû mixeyîran. Ma niha negot mûlo got. Min got ji bona bi elimên in bi kêr nayê. Çilo bû çilo bû te çilo ev stran çêkir? Ji xwazim tu ji xelkê jî re bêj kerem ke. Walla ez bêjim. Na na tu bêj çîroka yê bêj te çilo çêkir ev stran? Ji ba xwe çêkir. Erê te sêv kirrîn te erebe dît te çawa kir? Bi golam Xwedê bi kêr nayê, ew nizanin dibêjin ez ê sêvê ji ba xwe çêkim. Min rabû ji ba xwe çêkir. Te çilo çêkir kerem ke. Bêj bim. Bêj. Ser ji Bêrûdê hatin li bajara bigerandin xelkeyê qeydima xandin yê pîsir bide şiyandin ev qîza û dawetê bi awrê çava ez helandim. Sêvatê ji Bêrûdê şana ewil bide Şamê ya di duwa çû Hisiça ya sisiya çû Amûdê ez çûma wê dikanê bakiriya xwediyê qapanê sê kîloa bo edinê. Ji bo xatirê dilovanê ev sêvê ha birina malê. Roniştin me tihêlên vataniştê. Me qeşandin bi kêrikê. Yeko yeko bi didanê. Şêrînê dilovanê. Min mikunê ji tevdanê. Beja saetê lêda. Boya wextê vê razanê. Devê min serva mika qet halê me jî nizanê. Ay saet xweş, saet xweş. Bi sê kîlo sêv. Ay deng li dinyayê bû saeta te xweş bê. Xaloyê te ev ne kemançe ye ev keman e ana te kirî kemançe. Kemança berê we ji çilo tanî? We çilo çê dikir ji xwe re? We kemança yekî mesîhî hebû digotinê Ebdê Ermenî. Belê. Wî çê dikirin. Ebdoyê Ermenî li Qamişlo bû li ku bû? Li Qamişlo bû. Belê belê. Çû Ermeniya li Ermeniya mir. Rehma Xwedê lê bi çi ji wer çêdikir? Kemançe giş çêdikir ya we hinek kirmanê çêdikir? Bes kemançe çêdikir kod û dar û bist. Hêgî erzan bû dida bi deh wereqa. Erê erê erê. Vêca me jê dikirî. Me diçû eyarê kîvroşka tanî, yê masiye me tanî me digirte ser ev şivik me çêdikir. Û me kerik ev kerkê ha me çêdikir. Û me lê dida birrêrî pê diket. Ana çima ate tune? Ê te veya cira wê xweştir î ya çawa? Tu radij kemanê? Kemança te çima tune? Tu ne wek wê jî. Belê heya. Birine dêrikê ku Yek hate ca mehgî xwe rica kir, got bide bi basê çend roja ez ê daweteke wahê ez ê pê lêxim, min got ji xwe re bibe guneha. Û hîna tîne. Erê bir wê. Vê îna werê wê ênê. Berê berê bi xêr û silamet înşallah. Li ber destê min 20 stran hene. Heger ez ê navê wan ji te re bêjim ê gi ê te ne ji min re bê vana ê min in. Ê gi ê te ne. Ji xwe çavê te xwe malî ne ê te ne. Belê. Û sêv ji Beyrûdê jî hatin ê te ne. A. Neam Sîdî straneke Ya min a. Keçikê tu bi xêr hatî Neam Sîdî. Bêjim. Tu meqte'ekê karibê ji bis meqte'ekê tenê ji bo te ne te'be. Meqte'ekê tenê hema wilo ji me re herkê bêjî. Keşke gundê me gelek neam sîdî Hema bê xaniyê me kirin neam sîdî Devê şibakê behsê neam sîdî Ji min û wana temaşe kir. Keçik hat û meşiya neam sîdî Berxê hat û meşiya neam sîdî Wextê ew nakeniya neam sîdî Kesif dilê min êşiya. Hay saet xweş, saet xweş. Kesikê meşiya harî neam sîdî Çavê wana dijwarî neam sîdî Xwedê wana em nikarin neam sîdî. Ay saet xweş, saet xweş. Nikarim wan, nikarim wan. Te stranek çê kiribû? Carekê wilo bihîsta li ser xortê pordirêj ê di zemanê we de. Xortê vî zemanî pordirêj in, ew çi bû ew stran? Zemanê me xera bû, zemanê me xera bû. Erê. Ew çi bû? Meqtakê tenê bêj xwe ne te'b yekê bêj. Erê bêjim. Ya Allah. Zemanê me xera bû. Gelî biraş po dirêja. Ez gehamê min digo xîza. Nabê xorta dilê min êşa. Gelî xorta wilo nekin. Hûn bi sirê bavê xwe kin. Para xwe dirêj nekin. Para xwe dirêj nekin. Îdê çavê min val we mêzê. Erê Xwedê meşor dikin. Saet xweş, saet xweş, saet xweş. Ev weşîret li xorta dikir yanî. Weşîret li wan dikir digot porê xwe dirêj nekin. Qey çi hebû wê çaxê çi pêveyî porê wan dirêj bi? Spî diketêne çi dibû? Erê pora wan dirêj bû. Ez digihama wan bi digot qey qîz bal wê de xortin. Çî lew çi çend sibe ya? Hema qusam o da digot hema hema qusam. Te piştî ev stran derxist kişiya model çû. Hema qusam. Xalo ana min pêşî jî got mala we mala hunermenda bû. Mala we pêşî li ku bû hûn ji ku hatin êwe hûn ji torê hatin binxet bûn, hûn hatin Tenûriyê piştî wê hatin Qamişlo, li Tenûriyê kî dihat cem we ji hunermenda ji fennana li Tenûriyê? A me hatina Tenûrî, ji Tenûrî me hatin Enteriyê. Li Tenûriyê kî dihat cem we ji dengbêja? E? Ji dengbêja kî dihat cem we li Tenûriyê? Li Tenûriyê kî ji dengbêja dihat cem we ji stranbêja? Stranbêj? E stranbêj kî dihat cem we? Walla. Silokoro wan dihatin cem we? Silokoro dihat. Ehmedê Îşo dihat, yê Receb Eyar û Bişyaro yê Xizda dihat. Hew. Piştî hûn hatin Enteriyê nêzîkî Qamişlo bûn kî ji fenana dihat cem we? Hata Enteriyê Rifetê Darî dihate cem me. Ma Xwedê lê be. Usmê Çelebî. Ma Xwedê lê be. Seîd Gabarî. Belê. Ez ji re bêjim Emerê Kor hebû. Belê. Rehmetiyê Mihemed Şêxo wan negiyan ser ê we negiyan. Belê belê Mehmed Şêxo dihat. Belê. Rêje bavê Mehmed Şêxo hate pey. Digo kuro layê me. Te ji mala xwe berdaya ta çi ez ji mala kinê. Erê wala. Ez ji mala kinê mala ji mala. Wala em jî mala kinê xweska. Hûn fenanên maşallah giştik. Xwedê emrê dirêj te dixalo. Stranek heye gelkî nav veda. Ewa ji xwe hunermend Bilind Brahîm jî gotiye. Bisekin nav vir de bû çi bû? Qîzika bajarî bû. Qîzika bajarî bû, kemera Mardînî bû. Ê te tu çilo dibêjî vê stranê? Ew na, ez ê bêjim. Ev a kê yê ve ya? A te yê? Ez ê bêjim ya min a, lê xira kirina. Ez ê ya xwe bêjim. A xwe bêj, kerem ke. Emrê mirov dirêj be bila Çaweş û êstilî bû, li sor bû midyadî bû, pol dirêj bû mêrdînî bû, kember zêr bû omerî bû, rîşçarê lê şitî bû, kembera wezîrî bû, qundira şevçelî bû, bi gora mûşanî bû. Wextê min re dikenî şev û rozê li vî dilî bû. Hera hera sebtê wera lehdê hera be sebtê wera wera. Mudîrî qaba dîka wera mala me bi hêdîka bû liqliqa va dîka wera mala me bi hêdîka meftê veke bi dizîka vê qubça sîngê veke mal bîra ço ba telîka xwê dana me bika meşka. Hekadiya min got çiya? Ez ê bê ya bê raza. Kitika wa cîre ra serek daya wa şêlîka. Saet xweş, saet xweş. Ay saet xweş, saet xweş. Ji xwe maşallah 20 stranê te ve aneka li ber wey nayê nayê û bes nayê bes nayê jî a te û bes nayê ya. Ya min a. Ah bes nayê. Û şibaka me bi sosin e. Ew ya min a. Şibaka me bi sosin e û hey hewar emrê min e. Şibaka me bi sosin e û ey hewar emrê min e. Min seh got ya min xera kir. Min baş got. Te got rehmetiyê Rifet dihat cem we ew Hemdîn û Şemdîn digot baş digot ne? Erê walla. Melim bûne. Walla rehma Xwedê lê bê. Zerî bibe ji Ebû Ladgîn. Erê wela tu ji xêr a Xwedê re sax be û hal vir bistira şûna te wella wê emrê me heger heger min 50 sal kiriba min ê sed salê dikiriba. Erê wella. Erê wella. Ji stranê li ber min Ji gotina ez nikarim derdê min jî hezar in. Ev jî a te yî? Ji gotina ez nikarim derdê min jî hezar in. Na ne ya min a. Na tê. Belê. Û a berxê min. A berxê min. A berxê min. Kîjan? A berxê min. Ya min a. Ew a te ew jî. Bêjim. Wallah tu meqte'ekê ji me re bêj tu camêr e. Ya şibaka me bi sosin e ji me re bêj şibaka me bi sosin e. Yalla. Şebaka mebsosna hay hawar malamna Difihna bibazna hay hawar hayata mina. Şebaka. Xaka me bi sosin e ey hawar mala min e. Ba bimrê me dinihena hey hawar mala min e. Ba bimrê me dinihena şev û rojê li bîra min e. Û bavê bimrê nadimihena û hey hawar ya min e. Û bavê bimrê û nadinimina Xwedê emrê te dirêj ke. Ay saet xweş, saet xweş. Geleka stranê te gotine. Geleka stranê te gotine. Kesek ji te re dibêjim izna te bime stranê te bêjin. Kîjanê? Kes kîşan strana te bi. Kesekî gotî bi izna te bi xalo telefon ji te re vekirine gotine em ê strana te bêjin bi izna te bi. Kadiya bax bêjim. Ne ka bêj. A berx xweş xwe xal tê dibêjim ha. Berxê min me li dozana. Navê berxê min Emana. Bavê berxê min Berena. Sikura wîna bi mercana. Berxê me hat ginyana. Dimêdênê li insana. Ka berxê min her her Xwedê da me. Ho ho gura bir çû. Gura bir. Berxê min me li gêdûkê. Kerê me çûa sûkê. Berxê te jî berxê bûkê. Bika berxê min her her Xwedê da min ho ho gula biçû. Berxê min li Sûnabê keriyê meha hata şaxê berxê pêşî berxê axê. Bika berxê min her her Xwedê da min her her gula biçû. Ay saet xweş îcar çîroka berx çi ye? Ya te xweş e. Te çîroka berx çi te li ser stran çêkiriye? Min got çîroka berx çi ye? Te wilo li ser berx çêkir hema. Te stran ser çêkir. Xelk ana ê bên wê bi yek stranekê ser keşkekê çêdikê te li ser berx çêkiriye te. Min got te stranek li ser berxik çêkir ser berx. Te stran ser çêkir. Çîroka wê heye ya na? Ser kê? Ser berx. Çîroka berx hebû. Baş ez ê ez ê kê dibînim bîra te. Ez stranek dibîm bîra te. Ji stranê carekê berî em bên vê dekê te ji me re mewalek got. Mewalekê digot çi? Tobe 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 mencê. Te ji me re wextakê dua jê bêje. Baş e. Kerem ke. Kîkî Paşa her hebeyê mencê girtin. Mencê cêriya xwe mala wan Mêrdînê ya û Kîkî Paşa Diyarbekir a. Wê çi hepsê devê deriyê hewşê wê şexilê. Nivîs, nivîs. Erê mendê Bekir wekî paşa divê mişîrê dewletê. Destê min dawa te destê dele û hebîbê Xwedê. Heke tu li dikê dawa batîlê rişwetê. Ez ê wextê destê xwe. Guharê guhê xwe gotin ma sirê xwe ji te re deyîn bi erdê Tu yê Tahir Paşa birayê min ji min re berdê Toba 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 ya kikî paşa. Ay saet xweş, saet xweş, saet xweş. Erê kikî paşa got min jê maxa bê li min û li vê yekê. Ez ê xeberkî bêj me ta tu bê dêdiya min nekê. Pişkoka çarçevê sirrê xwe vekê. Hema ez we cihê te bibînim. Ez ê her xeberê te dibe xatirê Xwedê. Exlo te çi emelekê. Ay saet xweş, ay saet xweş. Mengî go cêriyê go ha go dedî soma vî go çê. Û dixwa demeke lê wa we dinya xirab bûya. Belkî rih bikeve ber dilê wî de û jê te bibîne birayê te wa berdê. Gola ne wilo ya li ber ewlo bê. Li ber ewlo bê. Gelê ku camê re ewrê ezmana bila bitî. Belê. Wextê min cêba te dîke zira de çûnî. Li bişkoka çarşema xwe xebitî ê. Amîra te çarşemê sirrê min yê filitî ê. Kîkî paşa tewlo 12 qumandara. Li ber hez û cemala me cê firritî lo. Erê firritî. Xwedê meçî be. Kîkî paşa got min cê xwe xebereke bîmaya ez ê bêjim a to ez ê wa berdim got ku bêje. Goyê min cêl bide hewa bê belekê. Te kembera dêra berdaya ser kêlekê. Bidî min arîşka serayê. Erê. Doma nîv saetê mişkoka singa xwe ji min re vekê. Hema ez çê rê te baş kim. Ez ê her hemrê te dima xatirê te çav nekê. Me kî ku şikaya qebûl nekê. Ay saet xweş. Erê me cê bakiyekî paşa we ya, faziya we ya. Erê. Ev gotina digotî zê di qamata hezar bavê te ya. Ha. Kereka ma heye di nav garanê de ya. Erê. Ew laîqê te û bavê te ya. Erê. Ya kîkî paşa aniha ez nivînim. Heke dikaçe hesab paşa ma. Bixwe tar paşa ma. Ez ê bi saxê dî. Her du çavê te biteqînê. Erê wallah, erê wallah. Ez ê bi zorê birayê xwe ji te bisîl bido. Ay saet xweş be, ay saet xweş be, saet xweş bû rehma Xwedê lê bijî. Li mencê be erê wallah, êjayek bero ser bistrê qîza camê ra yî. Geleka, geleka, geleka. Ay saet xweş xalo, destê me ji te nabe. Mala te ava, Xwedê sihetê li te ragir inşaallah. Ya Ala we Teala. Tu sax bi Rebbî bînerên hêja. Em ji wan re dibêjin ev zêrê kevn in e. Ev ev zêrê kevn in bi rastî. Wexta xalê min li ser xwe bûm ew dît. Carekê em hatin Enteriyê dawetekê dostê me bû. Eh. Li dawetkê stira gelekî xweş dikir wê çaxê kemança xwe lê dixist. Em ê ji wer stranekê bêjin. Eh. Em ê em ê em ê stranek Stranekê bêjin, hêvîdar in ku bi heq wê derkev zan, mero hedreta kesê wilo di bi rastî dibêjim. Mero dibêje ge mero şaş nebe. Ez tirsim xalê min strankê ser bi çêke eger ez şaş bibim. Belê. Hanî ji xwe xatir ji we bixwazim. Dîroka hunera Rojavayê Kurdistanê dîrokeke dûr û dirêj temaşevanên hêja. Bi rastî kesê wilo gelekî wendayî hene ji xeyrî xalê Mihemedê Kinê jî. Û ji em bêjin malbata kinê gelek in. Em ê hewl bidin rojê bê jî behsa yek bi yek ji wan bikin. Ji xwe ê gul me temaşe dikir û komên dinivîsandin me nikarî bixwenda bi rastî şeva me dixwest em bêtir behsa dîroka xalê xwe bikin û stranê wî ji devî wergirin ji ber tişkî wî nî tomarkirî tune ye. Di nav roja de winda bûn wê çaxê yanî tomar nedikirin kêm zêde wilo hema di stran yanî li malbatek wilo em bêjin ya kes nî wilo xwezayî bûn. Dil paqij û dil pak û dilsoz. Spasiya wî dikim ku bi emrê 80 salî hatî vê derê hazir bûye. Eh. Îcarê em ê vê strana hanê pê pê xatir ji we bixwazin. Hêvîdar in ku we demeke xweş li gel me buhar tib heyanî xelekek din ji xwe sebtên dîsa tên li hêviya me bin bi xortên û hatî re bi gencê devera me re. Nava vê ya ji kemaçiya te qetiya bi Quran ji dûzan ket. Ez ê bi têla binî tenê lêxim. Ez strankê nêzîkî ê we bêjim. Ay lê de lê lê de lê lê de lê lê Ay lê de lê lê de se bavê bêlî mêlê bavê bêlî mêlê de se bavê geca dê lê bavê geca dê lê xwedî mêrik nehêlê dê mêrik nehêlê de we qeraşê bersê lê Qeraşê versê lê Rebî me'rek pê vedê Xidiro tê ke vedê lê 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 de lê lê. Dîbû serxaniya gewrê dî serxaniya dê dî serxaniya min ban kirê tiliya Kirê tiliya bû xum xum û nali nal nali nalê moriya ser min da ditewiya bê na misk û emberê maj devû lê vat fûriya lê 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 lê. Ay lê me colê sêva sûka Stenbolê Va sûka Stenbolê dexîlê wê ca tenê bi tenê tmerri çolê tenê tmerri çolê xortê amûd ya halên wê pîkên vîne ser solê gwil mencê bikne pîkolê.